Ertêşa Sûriyeyê li taxên Kurdan şer ragihand û gotin. Baregehên HSDyê armancên me rewa ne. Pêka nûyek rûdawê, desteya operasyonana Ertêşa Erebiya Sûriyeyê ragihand, ku jî nîha û pêve hemû pêgehên leşkerî yên Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD ên li taxên Şeks Meksûd û Eşrefiyê yên bajarê Helebê, vekî hedefên leşkerî yên rewa tên dîtin û dibên armanc kirin. Ertêşa Sûriyeyê di daxuyaniyekê de amajê bî vê yekê kir û ev gav piştî vê yekê têkûvan hêzan aloziyên xwe ber bî taxên din ên bajarê Helebê ve berfîreh kirine û li dîcî welatiyên sivîl komkû jî kirine. Di daxuyaniyê de hişyarî jî niştecîhên sivîl ên taxên Şeks Meksûd û Eşrefiyê hatî ku di demeke herî zû de jî baregeh û navendên leşkerî yên HSDyê dûr bikevin da ku canê wan parastî be. Her wiha Ertêşa Sûriyeyê ragihand ku ji bo derketina welatiyan du korîdorên mirovî yên ev ve kirine ku ev jî deriyê evarîz û deriyê kolana zuhurê ne. Ertêşa Sûriyeyê destnîşan kir ku ev derî de heta sayet em mesê îro piştî nîvro vekirî bimînin. Du rojên şer û pevçûnên dijwar di navbera hêzên asayîşa Eşrefiyê û Şeks Meksûd û komên çekdar û Ertêşa Sûriyeyê de berdewam dikin. Berpirsa hêzên asayîşa Navswe ya Helebê axîn Nûçenê ragihand, ev şeşe mehin ew hêz dixwazin wan bikişînin nav şer, rojanê bîn pêkariyan dikin û sedemekê peyda dikin da ku bî wan re şer bikin û bî çekên xwe guleyan li hêzên Navswe dikoşînin. Berpirsa hêzên asayîşa Navswe ya Helebê got, komên çekdar di nava 24 saetan de 4 caran bî dronên swekûç, bombebarkirî êrişî sermê kir. Axî Nûçenê li ser destpêkirina şer jî wiha got, şer dohberiya nîvro dest pê kir. Van bî dronan êrişî hêzên me kir û du hevalên me şehîd bûn, me jî êrişî du baregehên wan kir. Pîştre şer berfîreh bû, wan beyî ku çûdahiyê bîşin navbera sivîl û leşkeran taxên Kurdan ên Helebê topbaran kirin. Nûçenê di daviyê de tekez kir, piştî ku hêzên girêdayî, Hikûmeta Sûriyeyê bî awayekî koranê xelkê sivîl û hêzên me topbaran kirin, me ferman daye hêzên swê ku bî tundî bersîva wan bîdin. cîhanê. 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 cîhanê.